Hevalên min û gelê min, xwişk û birayê min, met û xaltîka min, bav û dayîka min, xal û apê min, kal û pita min, ma xwîna golikan û nêriyan dikare gunehên me rake? Û ne tenê ev pirsa heye, lê yek din heye dibêjin, Ma bi goriyên şewitandinê û bi goriyên ku di ber gunehan de tên dayîn, Xwedê pê razî dibe an na? Pirsa dawî, Ma demê tu wê qurbanê dikê, wijdanî te vedihese? Werin em bi hev re sekin ku mesela qurbanê ji ku derê hat û ji bo çi bî û nîşana kê ye. Edem û Hewa em hemî wana nas dikin. Hewna her du di bihuştê de radibîn û rû diniştin û bihuşt yanê cinet Û hew bihuşto jî li navberê çar çemano bî, çemik jê çemê Feratê bî. Û rabî lê ez ê hiro vê di çêrok di çêrokene ez ê bi kurdî ji we re xeber dim. Belê. Rabî wan guneh kirin bi mavî Xwedê. Demê wan guneh kiriye têkiliya wan bi Xwedê re hat birandin, hat qutkirin. Rabî wana xwe ji Xwedê veşartin û dengek ji ezmên hat got, Edem, Edem tu li kû ye? Belê, got, Ya Xudan min dengê te bihîst, ez tirsî min xwe veşart. Edem robî xwe bi pelê dorê hejîrê ser xwe girt û Xwedê jî se kir ku bi wê pelê dorê hejîrê nikanin rûtiyê xwe biparizînin. Robî Xwedê berxik, robî xwînik ji wan re rijand û kinc ji wana re çêkir. Kincên ji çerm ji wan re çêkir. Çerm yanê cil. Û li wana kir. Û xwîn hat rijan. Û em werin niha çêroka bavkî me Ebram. Xwedê xwest bavkî me Ebram têkê ezmînekê. Ezmîn yanê îmtîhan. Rabî Xwedê ji Ebram xwest ku lawî xwe yê tenê jê re bike gorî, jê re bike qurban. Û wek em zanin ku Ebram ew behwermend e, Xwedênas e, Xwedê nas dike û ji Xwedê hez dike. Rabî guhdarî Xwedê kir Û Robî bi destê lawê xwe girt û çend kule din jî vê re hebîn û berv çiyayê Mûriye vo çîn. Çiya keye novîndê çiyayê Mûriye ye. Robî Ebram û lawî xwe Îshaq. Li ser wê çiyayê Ebram Robî êzing kom kirin û agir vêxist. Û û li benda qurbanê hewna sekîn. Rabî lawî wî Îshaq ji bavkê pirsî, Got, Bavo, got vaye agir û vaye êzing. Got, Qurbanê ji şewitandinê re kaniye? Pirsik gelekî baş bî heva. Rabî bavkê bersîv daye, Ebram bersîv daye, got, Xwedê dibînê Û Xwedê wê peydo bike, peydo bike yanê ê bidebirîne. Û dîvro demê Ebram ortaqê êkê lawî xwe bike qurban, rabî deng ji ezmên dihat, Xwedê vê re got, Lawî xwe meke qurban. Got vaye qurban ji te re, vê qurbanê şûnê lawî xwe bike qurban. Belê. Rabî ew qurbana şûnê Îshaq kir qurban. Û wê demna de jî vê yekê bîr mekin, di wê demna de jî qurban jê nedixwarin, qurban dişewitandin, agir vê dixistin û hew qurbana çi dikirin nav êgir û hew qurbana dişewitandin. Belê, yanê ne wekî me rojê hîro ku em derin qurbanê dikin û jê dixwin. Îcar heger em kê wek hevolkî me gotî, heger em kê wek bovkî me ebra bikin, gerek em qurbanê jê nexin, gerek em bişewitînin. Belê hevo şorik ji şorê hevolkî me bî vê gotina kir. Belê. Îcar daxwaz çi bî ji wê ezmînê Ebram? Yanê xêr e Xwedê xwest Ebram têkê wê ezmînê, wê îmtîhanê. Sê xwestek Xwedê hebîn ji wê ezmînê. Xwestekê yekê Xwedê xwest behweriyê Ebram ezmîn bike yanê îmtîhan bike. Û daxwaziya didiyê di wê demno de xelkê radibî qişkê xwe dikirin qurban. Yanî qişkê xwe jerjê dikirin di wê demno de ji Xwedê re. Lê Xwedê bi wê yekê ne razî bî. Rabî bi rêkê Ebram ku nameyekê yanî rîselekê pê dê xelkê ku Xwedê bi xelkê re dibêje ku vê yekê hûn dikin ku hûn qişkinê xwe dikin qurban ez bi vê yekê ne razî me. Heva daxwaziya didiyê lê hûn we mekin hev tişta di wê demna de bîn. Heva wê demna wena dikir lê niha Xwedê vê yekê ji me naxwaze. Belê. Û Xwedê pê ne roziyê vê yekê. Û daxwaziya sisiyê ew qurbana nîşana Îsayê ronahî bî, nîşana Îsayê Mesîh bî. Heva sê daxwaz ji wê yekê hebî. Baş e, niha me zanî ku qurban ji ku derê hatin û ji bo çi bî û nîşana kê ye. Û me dît ku Xwedê bi wê qurbanê razî nebî. Û di di Îbraniyîn dehe şeş de dibê tu bi goriyên şewitandinê û bi goriyên ku di ber gunehan de tên dayîn razî nebîye. Ev eyet li ser qurbanên ê em pêşkêşî Xwedê dikin deng dike. Pêxember Pawlos bi riya giyanî pîroz dibêje ku Xwedê pê razî nebîye û li ser gunehan di Îbraniyîn dehe çar de dibêje, Çimkî xwîna gûlikan û nêriyan nikare gunehan rake. Îcar çiqas gûlik û mirîşk û sedeqe te kirine, ma gelo tu pê hesiyê ku wijdanî te di cî xwe de rûniştiye û tu pê hesiyê ku gunehên te ser te va çi ye? Bersîv di ayeta dehe çar de bî, got, Çimkî xwîna gûlikan û nêriyan nikare gunehên me rake. Îcar çareserî çi ye? Li gor pirtûka pîroz di Romahî 5:8 de, Lê belê Xwedê hezkirina xwe ya ji me re bi vê kifş dike ku hîn em gunehkar bîn, Mesîh ji bo me mir. Û di nameya Bitros ya yekê û deriya duduyan û jimara 24an, Wî li ser xaçê gunehên me di bedenê xwe de hilgirtin de ku em li hember gunehan mirî bin û ji bo rastdariyê bijîn. We bi birînên wî şifa dît, we bi birînên wî saxî dît. Û di nameya Yuhenne ya yekê û deriya yek û jimara neh, Lê eger em gunehên xwe aşkere bikin, ew dilsoz e û rastîparêz e ku li gunehên me bibihurîne û me ji her neheqiyê baqij bike. Xwedê bi kirinên me razî nebî. Rabî kurê xwe ya tev delal û biha ji me re şand, de ku em bi xwîna wî rizgar bibin. Û û demê em behwariya xwe bi wî bînin û lêborînê ji wî bixwazin. Di cih de ji me re dibuhurîne. Ji ber vê yekê pêxember Pawlos di Efesî deriya 1 û jimara 7 de dibêje, Bi saya wî em bi berdêla xwîna wî rizgar bûne, me lêbuhurtina neheqiyên xwe standiye. Ev li gor dewlemendiya kerema wî ye. Niha ez gihîştim dawiyê. Çavên xwe, guhên xwe baş vekin û û guhdar kin û bibînin. Îcar li gor pirtûka pîroz gunehên te nehatiye borandin. Çima ji ber ku xwîna golikan û nêriyan nikare gunehan rake. Tenê xwîna Îsayê Mesîh ew dikare hemî gunehên te û ê min rake. Ji ber ku ew berxê Xwedê ye. Ji ber ku Îsayê Mesîh ew berxê Xwedayê jîndar e. Wî xwîna zelal ji bo min û te û ji bo tevahiya jiyanê rijand. Hîro Xuda Îsa gazî dike. Hîro Xuda Îsa dixwaze hemî gunehên te, hemî kêmasiyên te, hemî qusîrên te ji te re biborîne. Ma tu amade ye ku tu gavekê ber Xudan va bavêjî? Ma tu amade ye ku îro tu dilê xwe bidê Xuda Îsa? Ma tu amade ye ku giyanê pîroz were têkevê dilê te? Îro Xudan derfet vekiriye. Îro me dît ku xwîna golikan û xwîna nêriyan û xwîna mirîşkan û sedeqe gunehên me nabihurîne. Tenê demê tu behwariya xwe bi Îsayê ronahî, Îsayê Mesîh bînê, hemî gunehên te û hemîn barên te yê giran diçe. Ji ber wê yekê Xuda Îsa Mesîh dibêje, Werin ey hemiyên bar giran û westiyan, ez ê vehesiyê bidim we. Xuda Îsa Mesîh dixwaze vehesiyê bidê te. Xuda Îsa Mesîh dixwaze zarokê te pîroz bike. Lê Xudan dibêje, Ez dilî te dixwazim. Xudan dibêje, Vaye ez li ber derî rawestim û lê dixim. Eger yek dengê min bibîse û derî veke, ez ê herim ba wî û ew bi min û ez bi wî û em ê bi hevdu re xwarinê bixwin. Xuda Îsa Mesîh dixwaze bi te re xwarinê bixwe. Belê, hir û Xudan li ber dilî te ye. Xudan dixwaze têkeve dilî te, dixwaze bibe hevalî te, hewa ji te hez dike. Belê tu gelekî bihayê di çavê wî de. Heger niha tu pê dihesê ku Xudan bi te re deyn dike, tu pê dihesê niha Xudan ber derî dilî te ye. Heger tu dixwazê wî qebîl kê têkeve dilî te. Vê mêja biçûk dû min re bêje. Bibe ey Xudan, bibe ez bawer dikim ku Îsa Mesîh ew Xwedê bî, ew Xwedayê yê ku di bedenê de hatiye xuyakirin. Bibe ez îtîraf dikim ya Xudan, bibe Îsa Mesîh hew mir û rabî û vaye ez jî niha dimrim û radibim bi Îsa Mesîh re û ez vê ratê dikevim jiyaneke nû. Heger te ji tevahiya dilê xwe ev gotin te kiribin, pîroz be li te jiyana te yî nû bi Xwedayê me yê herî hêzdar û jîndar, Xwedayê me Îsayê ronahî, Îsayê Mesîh, yê ku ji te hez kir, yê ku niha jiyanek nû da te, pîroz be li te jiyana te yê nû. Û ji niha de zanibe, hemî gunehên te çûn, ji ber ku te dilê xwe ji wî re vekir, hewa niha ke dilê te, gunehên te çû. Ji ber ku di nameya Yuhenna yek nehe got çi, got lê eger Em gunehên xwe aşkere bikin, ew dilsoz e û rastî parêz e ku li gunehên me bibuhurîne û me ji her neheqiyê baqiş bike. Belê Xudan hemî gunehên te ji te re borandin, ji ber ku Îsa Mesîh hewa niha bî hevalê te. Belê pîroz be. Û di nameya Butros ya yekê û deriyan yeka û jimara 18 û 19 dew heşt dew nehe, çimkî hûn dizanin ku hûn ne bi berdêla tiştên pûç ên wek zêr an zîv ji jiyana vala yê ku ji bav û kalan maye hatine kirîn, lê belê bi berdêla xwîna Mesîh ya hêja wek berxekî bêlek û bêkêmahî hûn hatine kirîn. Belê em bi xwîna Îsayê Mesîh em hatin kirîn. Belê niha me zanî ku daxwaziya qurbanê çi bî. Qurban ew nîşana Îsayê Mesîh e, de ku îro jiyan tevahî bi wî behwer bikin û jiyana xwe bi wî din û lêborîna gunehan ji wî bixwazin. Pêroz be li te. Belê eger îro Îsa Mesîh ket dilî te û te pê qebîl kir, bîr meke ku tu telefîn me bike ji bo em şa bibin, em nûçeyên mizgîniyên xwe jî ji we bibîsin ku Xuda Îsa Mesîh çi dike di jiyana we de. Belê niha ez gihîştim dawiyê, her tim dawiyê ez dixwazim vê gotinê bêjim. Her tim bînin bala xwe, di behwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin wek ku tu ji xwe û ji Xwedê hez dikî û jiyanê dest xwe ber mede. Ji ber ku dibê evo deqê toliyê bê. Aşîtiya Xwedê û hezkirina wî her tim li ser jiyana we bê. Amîn.